Vê mijarê ber xwe dime cem birêz Şêrzad Enis, xalê keça revendî ye bi navê Xezala Mihemed Silêman. Kak Şêrzad, dem baş beriya hemû tiştekî. Eger tê li ser çawaniya revendina xwarziya xwe bikê, keça xwe hate çawa hate revendin û çi demekê ve hate revendin û proseya ku tê de hatî revendin bi çi rengî bû? Ser çava birayê ezîz. Birayê me avaya 26 mehê çû dewra xwenî a sefa niha vekiriye neh necihî sefê niha refa niha û roja 26 mehê diya wê hergav diya wê pê re diçû vê carê diya wê na nexweş bû pê re neçûbû û saet dor 12 telefûnî diya xwe kirî gotiye wele vay ev Munezemet Şebîbe Sewriyê ciwanê şoreşger bê navê wan çi ne Vay ez birime û wê telefona min ji min pirsîn ez nema karim te riştim. Û tîsala me jê qut bû yanî a diya wê jê qut bû em nema zanin xeberekê tiştekî ser. Baş e yanî berev kî dê bibirin dema ku revandin mamosta Şêrzad eger zanyarî cem te hebin. Em nizanin bi kû de revandin bes ema li hinda medreseyê ew birin piştî ji medreseyê derketî cê dewra xwenî a zimanê erebî. Li kîja medresê bû? Medrese ez bawer im navê Şerîf Redî ye bes ez dibêjim ha ji ber diya wê na carna min cê pirsî digot di wê dike dewrê ez dibê qey ew medrese ye. Li kîja bajarî bû li kîja taxê bû eger tu min Bajarê Qamişlo li Tara Xirbî. Tara Xirbî. Baş e yanî xwarziya te diçû dewra dewra ziman ji xwe re ji bo xwendinê ew hate revandin. Piştre dayika wê Xwişka te yanî dûvçûn kir, mutabaa kir, çû dam û dezgehên ser PYD'ê ve lê pirsî li ku derê ye? Erê birayê min ew jî û birayê min jî yanî xalê wê na deriyê giştika xistin çûn mektebê wana û ev ji war dibê çi yanî ê giştika hinek dibêjin em ê ji war bipirsin hinek dibê ne li cem e yî û wecih nadin wana yanî ti cewabê xêrê û ne ne xêrê tiştekî nadin wana. Baş e eger te ji min re li gor zanyarî ku xwişka te ji te re gotî yanî serdana kî derê kirine, kîja daîrê kirine, navê ku çûne cem wan. Çûne teva teva kak Zinar, kak Zinar çûne teva bi nav, çûne eva cê Şebîbê Sewriyê, çûne malê mala gel, komîn, mala jinê, do telîfonî min kirin got em çûne cê hîmayê tifûlê Mekteba wana li Qamişlê heye a yanî parastina zarokan. Çûne cem wan jî teleba ji wan re qedimandine û got ti cewab tiştik nedane me got me teleba xwe dayî wana û em vegeriyan. Yanî ew mekteb Hîmayet Tifl ya ku Mezlûm Ebdê ragihandibû ku zaroka tê de biparêze duraye be zarokê vegerin. Çûne wê dirê jî. Ehe çûne wê na jî. Ez dixwazim bes ti bersiva we bi tefsîl ji min re bibêjî. Çi bersiva xwişka te û birayê te dane? Ya mekteb Hîmayet Tifl. Birayê min bersiva wana yanî ne gelkî çilo yî. Hinek jê dibêjin wellahî ev tişta ne rêyekî dirist e. Temam em ê bipirsin em ê wilo wilo wek yanî çilo dilxweşkirin. Hinek dibêjin ma keça te ji niza ji keça min ne ne xalîtir e ê min şehîdik me heye ev dibê wela ê min ê min jî birin û ê de ê de yanî Ez dixwazim mamoste Şêrzad ez dixwazim tu gotinê we yek bi yek bêje. Dema ku bersivê din bi çi rengî bersivê din. Yanî dema ku keça wî şehîd ketiye dibêje divê keça te jî şehîd bikeve bi wê manê tê. Yanî ger tu vegerê tu biçikî vegerê cihê ku serdan kirine ew hemûyê ku te nav gotin bersiva we yek bi yek min divê. Wek min ji te re got, hinek ji ez ne li wir im, bes ez mutewasıl im bi wan re telefûnê saet bi saet. Dibêjin ino hinek ji me re dibêjin wele tiştekî ne heq e, bi rastî guneh e ev zaroka ye û cihê wê na medreseyê, lê ka em ê ji wan bipirsin temam. Hinek dibêjin wele ma çi pê bê wê anaka mezin bibe û wê bielime felsefe û dersê ê partî û ê serok û wilo. Ez ji te re herfiyen gotinê wan dibêjim. Hinek jê dibêjin yanî do yek ez pê diştexilîm bi telîfonê, ez navê wî nanikarim bêjim. Ji min re got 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 birayê min hema got mamoste bela xwe veke em em kurd em winda bûn û û û û û bes behsa tiştekî ji min re bike û aciz bû û telîfon. Baş. Baş e mamosta Şêrzad me bên li ser hûn weke malbat keçika we ên ti nexweşî pê re hene Xezala? Na. Na keçik tu tu êş û tu nexweşî pê vi tune ne, zarok e, ev meh û nîvik wêna ketiye sala çarda de û û û li cem me ye, me xanî dayî diya wêna û wêna û ez ez wêna her meh yanî em wê xwedî dikin û em yanî wê dişopînin xwendina wêna nû Bavê wêna kê bavê zû ve koça dawî kiriye? Bavê Ji 2015 ji 2015 di meha pênca. Baş. Weke malbat, hûn weke xalê wê weke malbat bi navê xwişka xwe banga we kî ye? Hûn çi ye? Hûn arasteyê kî dikin? Mezlûm Ebdê ku peyman îmze kiriye ku êdî zarok ne nerevandin û zarokê ku nerevandin jî vegerên. Banga we ji wan re çi ye tevaya aliyan re? Xwedê birayê min ji xwe yanî êg îro ro piçkî bi nav û hatiye ser zimana êg xelk dibe belkî emelek piçik çirûska xêrê tê de hebe qala vî navê Mezlûm Ebdê dikin. Ez jî ez jî eyn di vê riyê ro di riya kenalê we de ez ez va çend gotina digihînimê dê û ez hêvî me wilo xweşkayî bigê dê. Yanî vî şexsî bi destê xwe weqeandî emze kirî ser ev bangeha Nîdaa Cunêvê û Munezema a UNICEF û Hîmayet Tifl û Tifûlê wana. Yanî ez dibê qey gelekî baştir bû ku te te piçkî îhtîrama vê emza xwe kiriba, te piçkî yanî tey te weqeandî ser qaxeta û tu nikare tiştekî ji ji zarokê Rojava re, ji zarokê miletê xwe, xelkê xwe re êgî tu ji wa û ew ji te tu nikare bike. A didwa yanî gerek tu cihê hêviyê bi ji wilo bêtir di çavê miletê xwe de, di çavê xwediyê xwe de, ahlê xwe de. Tu neribe çi çi bi serê vî miletî hatiye. A sisiya yanî heta di qanûna rejîma Sûrî de di a ê xitiyar de û layê wîna de û yanî bi kurik hebaya deh xweyê wî bana jî kesî ew nedibir eskeriyê digot ev ya wehîdê diya xwe yî wile diya xwe û bavê xwe yî. Yaw ev qîza tenê tenê birê wê tine û xweyê wê tine û wehîda diya xwe yî û bavê wê namiriyê. Ka tu bi çi wijdanî, bi çi damîrî tu vê keçikê ji destê diya wê naderdixe? Bêhna emela diya wê ne di heyatê de ev ev qîz û emela me kiştika em em dilê xweş dikin, em tiştekî ji xwe xwe bikin, em li vê qîza wê miqate ne. Baş, belê. Yanî di heta di qa di qisûrê efû bik yanî kak Kerem ke berdewam be kak Şêrzad gotinê xwe hema bêje kerem ke. Tamam yanî di di qanûna ana di qanûnê alemî de ê Fransî û Brîtanî û belavûn di cîhanê dinyayê giştî di tev Tirkî û Sûrî û Iraq û dinyayê û Libnanê giştikî. Ana yek dimre meblexên pere carna ji zarê wî re dimînin. Ev zarokana gi yek di do ji wana emrê wana kêmî hîjda be ew meblexê pera çê nabe ev zarok destê xwe bide wa pera. Wesîkî jêr da tînin, welî emrikî jêr da tînin, heta gi emrî na bibe 18. Çê nabe ev wesî wereqakê ji wa perê wî na dest bide dê, çê dibe têxe ser be, çê nabe jê bikişîne, heta gi bibe balix. Yaw ti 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 diri ti zarokê ti ti ji bedêla ti lê miqate be, ti lê xwedî derdikeve, ti diri ti vingê li piyê wê na dike û ti ti wê na dibe cê şer û û û ti wê heyata Baş e, wê na hûn bişîne. weke malbat, kak Şêrzad vê dê, hûn weke malbat kî berpirsyar e di ber çarenivîsa mesîrê Xezala de? Kî mesûl e di ber mesîrê wê de? Ji alî me de ya ji alî Ji aliyê PD ve aliyê revandî, aliyê ku revandî niha kî berpirs e di ber çarenivîsa wê de? Kî mesûl e di ber mesîrê wê de? Em va ciwanê şoreşger in bê çi ne ez vana nas nakim û kes ji me wana nas nake em nizanin kî ne û heta nefsa wana dibêjin wela e munezema ciwanê şoreşger hene em dibê kî me'lmê wan e ew jî dibê em nizanin. Yanî gotina firot difiroşin xelkê û û vala em nizanin. Ew wil û talî ew mesûlê heyata va zarokan e. Kî? Ew wil û talî yanî PYD û û û û û di mesûlînê wê nî ê îdara Rojava dikin îro. Belê. Ewana mesûl in. Yanî baş baştir bû ev welat selima dibana însanên akademî, însanên xwedî kefaat, însanên mesûlê tewqîa xwe bin, di cihê xwe wezîfa xwe bikin. Yaw bajarek, welatek sax bi xelkê xwe bi selimandinin, pîrekin sefê çara û pênca bi wana re jinbîne qisûrê efû bik û berdayîne û û haqidin ser beşeriyetê gişî û saet di duwê nîro li mala wê germê li mala digerin vê malê xera dikin, vê malê xera dikin, vîna ji rê dibin. Vêna ji rê dibin. Yanî piçik wijdan ji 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 yanî Gelek spas. Gelek spas ji bo mamosta Şêrzad Enis xalêka çarevandî ya bi navê Xezala Mihemed Silêman gotin bi re bû. Gelek spas.